Bi hêviya ku Cejna Qurbanê ji Kobanê re aştî û aramî bîne, gelê Kobanê Cejna Qurbanê pîroz dike. Di sala borî de cejn bi reşî û xemgînî ser Kobanê re derbas bû û şahî li nav kolana tune bû. Lê vegera welatiyên Kobanê careke din şahî û pîrozbahiya cejnê vegera li nav kolanên Kobanê û dost û nas careke din li hev civiyan. Va eyda milet gî ji Tirkiyê hat û milet bî îhtîfal bi eydê me va eyda eydeke pir xweş derket ji eyda berê çêtir bû. Bê çira bû lena berê Milet gî mir, tê de meşakil çêbûn, ew çêbûn. Bes va eyda pir eydeke pir xweş derket. Ev bû demeke dirêj ku kolan û gulistanên Kobanê ji lîstok û şahiya zaroka dûr mabû, lê bi hatina cejna qurbanê zarok daketin nav kolanan û bi kêf û şahî dest bi kirîna lîstoka kirin. Îdo mêr rojê ser me derba sû çikî zehmetî bû. Alivêra me ne wanî binê vê bû. Niha alivêrê me ê berê xweştir e û şe'b pir e, milet pir e, pir hat. Miletê me pir hat. Îdo çik do heyava îdê mezin de milet pir hat. Piştî demeke dûr û dirêj ku zarok ji kolanên Kobanê qut bûne û bi hêviya dîtina dost û hevalên xwe, niha cejnê ji nû ve dengê ken û şahiyê wan vegerand nav kolanan. Me cile xwe xwe kir. Me îdiya bavê xwe kir, îdiya dê xwe kir. Pere dane me, em çûne geriyan, em hevalê xwe, va hevalana em gî çûn. Piştî ku welatiyên Kobanê du cejn li xurbet û dûrî mirovên xwe derbas kirin, niha ew li hev dicivin û cejnê bi şahî derbas dikin. Bi hatina cejna Qurbanê, welatiyên Kobanê serdana hev dikin û dema xwe bi şahî derbas dikin. Mehmûd Balî, Dengê Amerîka, Kobanê.